Bi rastî sikrandin li pîşê me nemaye. Ji bo çi sikrandin li pîşê me nemaye? Ji ber ku her ku gotinê em dibîsin an gotinê tên belavkirin ku Amerîka wê bikişe, tê li hemberê bibînê kesnê ku ji me hez nakin, kesnê ku li hember me sikinîne, tê balê xwe bana dê wê vîdeo derxînin, wê bêjin em ê werin li we xînin, em ê êrîşî we bikin û tê re here. Aha, demê ku vê gotino ji vê kesino derdikevin, di vir de xuya dikê vê kesino di nav kînê de ne. Kîn di nav vana de bilind e û kesî ku di kîn di nav de hebe nikane jê derdorê xwe hez bike. Medem ku nikane jê derdorê xwe hez bike, fersendê di ku de bibînin wê êrîş bikin. Wê êrîş bikin. Erê ji ber wê yekê divê ku Ciwanên Kurd amade bin, milyonek şervan amade bin ji rojên reş re, ji rojên giran re. Medem ku hevno cîranê me ne, medem ku hevno li der dûrê me ne, biratî van re çênabe, hezkirin vana re nabe, kîn, kîn di nav kînê de ne. Erê, ji ber vê yekê amadekariyê we ji her tiştî re bila hebe.